Îvan, Rostêr û Elî sê bira ne, sê zarok in, li Viyena li paytexta Nemsa dimînin. Bavê wan li Tirkiyê ye. Her sê bira tevî dayika xwe berî salekê gihîştibûn Nemsa. Bi munasebeta cejna Qurbanê, kuafêrekî Kurdê Dêrika Hemko bi navê Sîpan Cangîr ew dawetî salona xwe ya kuafêriyê kirin li Viyenna, xwest serê wan tiraş bike, kêfa wan bîne, xweşiyê ya cejnê bixe dilê wan. Sîpan bi xwe di temenê van zarokan de bû dema ku çûbû Nemsa, lê niha bûye xwediyê du salonên kuafêriyê li Viyenna. Salona wî li cihekî ye, hemû kesên ku li wir dimînin Nemsawî ne, bi riya wî êdî dizanin Kurd kî ne û çi ne. Gelek ji wan diçin cem wî porê xwe çê dikin û bi hev re sohbeta Kurdistanê jî dikin. Her sê bira niha li dibistanê dest bi xwendina almanî kirine û her yek ji wan jî bêguman xwediyê xewneke cuda ye, rojên xweş li pêşiya wan hene û li vê raporta ku taybet ji me re ji Vienna hatiye temaşe bikin. Ev her sê birayên hev in. Bi dilekî xweş berê xwe dane ber ber û xwe ji bo cejnê amade dikin. Lê cejna vê carê ji bo wan ji yên din cudatir e. Ji ber ku nû li Nemsayê bicî bûne. Ji bo ku xweşiyê bixe dilê wan ber berê xelkê Dêrikê Sîpan Cangîr ew vexwendine û dê bê beramber pora wan çêbike. Sîpan ev şeş sal in li salona xwe li Viennayê vekiriye û her ew jî di temenê van zarokan de bû dema ku hatibû Nemsayê. Min jî ev tiştanê kir ji ber va zarokênê ez di emrê wa de bîm ez hatime vê derê û gelek keyfa min hat wextê ev zarok hatine cem min dikanê pora wan min şware çêkir gelek nemsawî têne cem min tên porê xwe diqusînin. Teynoka gotî, Dikana min dibînin gelek keyfa wan xweş dibe û wextê dibînin ez kurdî diştexilim û navê Dêrik dibînin gelek keyfa wan xweş tê. Dibêjin ev nav te ji ku de aniye? Dibêjim navê welatê min e û navê bajarê min e. Tevî ku ew bi silametî li Nemsayê bicî bûne, li Îvanê temen 14 salî hê jî zehmetiya rê ji bîr nekiriye. Ji ber ku bi meş Sînorê gelek welatan derbas kirin heta gihiştin Nemsayê. Ji Kurdistana Rojava heya matin vir me gelekî zehmetî dît. Di neqeba Kurdistana Rojava heya Nemsa yanî gelek bajêr hebûn. Em bi meşê bûn, em meşê dihatin yanî em û ca xwe û birê xwe tenê bûn û em meşê dihatin. Yanî ana em hatin Nemsa, Vienna îqama me Danime. Tam û xweşiya vê cejnê ji bo rostêrî 11 salî li Nemsayê tune ye. Ji ber ku dizane li vir atmosfera cejnê nîne. Temenê wî tenê çar sal bûn dema ku ji Rojavayê Kurdistanê derket. Eydê wir ji eydê vir gelekî xweştir e dibêjim. Li vê dekê alem nagerin, li Sûrî alem geriyan şekira mekira Li vê dekê nagerin. Siya Frîzor Dêrik dikin me dawetî vir kir. Niha ev her sê bira diçin dibistanê û fêrî zimanê almanî dibin û pir ji dibistana xwe hez kirine û her yek ji wan hêvî û xewnek ji paşerojê re ava kirine. Ez dirime medersê, mederseya me xweş e, piçkî zehmet e, ew ji ber ku em nehatine vî welatî, hevalên min Elmanî hene, wana kê diştexin em jî wana kê dielimin. Ez dixwazim çalakê xweş derxim û bibime youtuber. Naxiya we baş bît, keyfa we bît. Her sê bira piştî ku xwe xemlandin, diyariyek jî ji berberê Dêrikê Sîpan standin. Tenê bi vî awayî Hest bi cejnê kirin. Bradost Azîzî ev raport ji Vienna ji me re şandiye.